Heta êkêş kêşêt serekiyêt aborî jî li Herêma Kurdistanê sebeb ew e ku ev gunde avedan nabin. Ev gunde jî avedan nabin bi heqîqet sebebê serekî jî tewacuda pkk û hêzêt çekdarêt pkk ye xaricî qanûnêt wêrê de. Em nizanîn yanî yê boçî pkk li hemî cihaya guhdar e. Şingarê hikûmeta Iraqê dê bêjte seheb dê seheb bît. Tirkiya dê bêjte li Efrîn seheb dê seheb bît. Her cihekê ku îazek bo pkk biçîtin hêz xêr hêzeka kurdî yanî qesda min Îran bêjte, Iraq bêjte, Tirkiya bêjte, gel gotê li filan cihê seheb be dê seheb bît. Bes bo kurdaya zîrek e wextê hêzeka kurdî bêjte seheb be wê gavê seheb nabîtin. Yanî ku di meselheta Kurdistanê de jî bîtin. Yanî ev dît ku bû sebebê kêşa li Şingalê, bû sebebê kêşa li parçê diyê di Kurdistanê. Ev roj jî meelesef yanî tewacuda hêzê di pkk li vêr e. Ya bûye sebebê neavadankirina sedan gundê devera Behdîna bi şikleke giştî ku ev e jî bûye sebebê bargiraniyekê bo îqtisada me we bo bilindbûna rêja bêkariyê we ev e sebebeke reîsî ye jî bi heqîqet ku îqtisada me wekû pêwîst em neşiyayne rab bîne ser pêya.